Xwendin mafê her takekê ye ku jê bêbehr nebitin, çê saxlem bitin yan xwedan pêdiviyên taybet. Nabînan jî ew mafeyê heyî. Li Zaxo ji ber nebûna çiceyên taybet bi xwendinê ve, nabîna û kêmbînayên vî bajêrî ji xwendinê bêbehrin û dixwazin bi mafê xwe yê xwendinê şad bibin. Em ê pêşguh avêtîne yanî hikûmet çi xizmetguzariya bo me dabîn nakitin. Weko bo nimûne qutabxane li bajarê Zaxo kêm endama yanî tu cara nevekire. Nehate ne xole ne, ne weko bên dewre ne, ne qutabxane ne. Em kêm endam me jî weko bijin mafê xwendinê heye, me jî divêtin em jî xizmeta miletê xwe bikin. Daxwaza min ew e ya medresek bo me vedibitin. Ez jî fêrî xwendinê bim wekî zarokekî. Em hêvîdar in ji hikûmeta herêmê bo me qutabxaneyekê veke tu gelek xola û ev ew ê diyê berpirsê me çavê xwe bidin texekê wekî kêm endam a çi behsê me çi edira ji nake sey. Divêt bo me qutabxanekî vekin, me divêt harîkariya me bikin, me divêt Me ji me ji mafê xwe divêt me divêt em wekî her zarokekê bixwînin. Rêkxirawa nimûneya xudan pêdiviyên taybet li Zaxo xuleka fêrkirina xwendin û nivîsînê ya şêwazê bizmarî bo 16 nabîna û kêmbîna vekir bo hindê fêrî xwendinê bibin û serokê vê rêkxirawê gileya wê çendê dikitin ku tanûke çi ji bo nabîna nehatiye kirin û wan gelek daxwaza vekirina xwendingeheka taybet bi nabîna û kêmbîna kiriye lê tanûke çi diyar nîne. Me 589 nabîna û kêmbîna li sinûrê qeza Zaxoyê diheyn. Wekû xizmet ji bo nabîna û kêmbîna em her dibêjin bonê da nebîye heta nûke û me daxwaziya kire heger medresek neyê divekirinê la enî kêm safek bê divekirinê da xizmeta wan wekû mafekê seretayî her takekê ye xwe fêrî xwendin û nivîsînê bibin. Lê bedaxewe gul dengê me nebîne û cabê me jik nînin bersiv bo me nayêne dan. Di nav komelgehê de kesê nexwendewar bi kesê nabîna nav dikin. Lê nabînan jî nevên xwe ji xwendinê bê behr bikin. Her çi nebitin, bi xwendinê xwe ji tariyatiya tê de dijîn qurtal bikin û bi ronahiya xwendinê şad bibin. Nêzîkî 600 nabîna û kêmbîna li bajarê Zaxo ji mafê xwendinê bê behr in. Her çend e gelek daxwaza vekirina cihekê taybet bi wan ve hatiye kirin. Lê kesê xwe li daxwaziyê wan nekiriye xwe dan. Re'et Omer, Kurdisat News, Zaxo.